هشارداری باجاری انگو شارداری باجاری مزن آمد دوغان هاتون دو جه ارکا خبرده. دوغان هاتون دیار کر گوی اف بریار ده چارچوبه پرنسیبا وکشینه ده گو ده کنفرانسا ریفبرین هرمی ده هاتبو پشراندن گرتیه. هر وها داسانین گو رخنین گل او پرستگریکن تندرستیه ینگو جیای دوی پیواجوی ده رولک گرنگ لیستیه. Li Tirkiye piştî hin partî ankesayet din ser desthilatê û dibin xwedî postekî dev ji prensîbên xwe û sozên ku dane gelê ku wan hilbijartiye ji bîr dikin. Ango prensîbên partiya xwe pêk nayînin û dev ji postên xwe bernadin. Hevserokê Şarederiya Bajarê Mezin a Amedê, Doğan Hatun, di pêkanîna prensîbên partiya xwe de ji her kesî re bû mînak. Hevserokê Şarederiya Bajarê Mezin a Amedê, Doğan Hatun, li ser hesabê xwe yê X'ê bi daxuyaniyek îstîfaya xwe ragihand. Doğan Hatun daxuyand ku li ser esasê rexneyên gel di çarçoveya rêgeza başvekişînê de dest ji pêwira xwe ya hevşaredartiyê berdaye. Gelek Kurd, gelek Türk dixwazim. Dibe hewceyê ji vê tekoşîna wî, sekina wî, kar û xebatê wî bar ket serpişta me teva. Hatun di dewama daxuyaniya xwe de diyar kir ku wî nikaribûye berpirsyariyên ku gel û partiya wî jê hêvî dikirin bi awayek têrker bicihbîne. Her wiha destnîşan kir ku pirsgirêkên tenduristiyê yên di heyama erkê wî de rûdane bandoreke neyînî li ser karî wî kirine. Doğan Hatun di dawiya nirxandina xwe de diyar kir ku wî daxwaza xwe ji aliyê eleqedar re pêşkeş kiriye û da zanîn ku ew ê têkoşîna xwe dîsa berdewam bike. Bariyer bırakılması. Özellikle Piştî biryara Hatun li jineya Revberiyên Herêmî yên Demokratîk a Dem Partiyê jî daxuyaniyeke nivîskî da. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku Doğan Hatun demek berê daxwaza xwe ya vekişînê pêşkeş kiribû û ev daxwaz hem li gorî performansa wî ya 2 salî û hem jî li gorî sedemên ku wî pêşkeş kiribûn bi awayeke berfireh hatiye nirxandin. Li jineyê ragihand ku pirsgirêkên tenduristiyê yên ku Hatun di dema erka xwe de jiyabûn li gel leza zêde û berpirsyariyên hevşaredariyê hatiye nirxandin. Her wiha di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku aşkerekirina kêmasî û kêmbûniyên ji aliyê Hatun ve di dema erka wî de di pêvajoya nirxandinê de li ber çavan hatiye girtin. Di encama daxwaza wî ya devjêberdanê ku li ser bingeha prensîba vekişînê hatibû kirin, guncav hatiye dîtin û hatiye qebûl kirin.